Bi taybetî hinek cara wek bêjin hesreta dilê meriva li bajarên xerîb wek bêjin hinek çalakî, hinek festîval, hinek mîhrîcan wisa dilê meriva biçek sar dikin. Yani diçek wek ewka wê kelekela wê biçek nerm dibe. Wisa li Îstanbulê jî ca festîvalek heye. Birakî Îbrahîm ev ne ji bo te. Li Îstanbulê festîvalek heye ca festîvala ya destxeta ye. Bi taybetî lê ew karên ku osteyên ku destê wan de karên zêrîn heye, meslekekî zêrîn heye, xebata zêrîn dikin li wê festîvalê bi cî bûne. Ca li Mêrdînê jî tezgehek heye, li wê derê kesên Mêrdînê tên wê derê jî hesreta dilê xwe ew dikin ji ber ku li wê derê telgarê tê çêkirinê. Em berê xwe didin Îstanbulê, piştre disa em ê li wê derê bin. Li Beyoğluya Stenbolê mîhrîcan heye. Festîvala Hunerên Destkariyê cara duwazdan tê lidarxistin. Li qada Taksimê ji heft herêman 76 hoste hunerên xwe nîşan didin. Pîşeyên ku êdî têne jibîrkirin bi keda wan zindî dimînin. Ev kevir ji devera Çubuka Enqere ye. Kevirê akik e û li dinyayê yê herî rind e. Ez ê niha vê bikim seriyê gerdaniyê. Hosta Ayhan ev 30 sal in şikil dide keviran. Di encama keda wî ya hêja de ev kevirên wiha derdikevin û ev jî ji gerdaniyan re dibin xeml. Ji daran, amûrê xwarin û vexwarinê bigirin heya enstrûmanên muzîkê çêdikin. Yaklaşık bir 35 senedir. Ev 25 sal in ez kemençeyan çêdikim. Di neh saliya xwe de min dest pê kir. Nifşê nû hene, em şagirtan digihînin lê ne bi dilê me ye, hinek bêsebr in. Hoste Emîne Kamberoğlu 25 sal e vê hunerê didomîne. Ew jî ji ber destê dapîra xwe hîn bûye. Biz bu dokumalardan iç giyim, dış giyim. Ê me potê riziya ye. Em bi tevnê potên ser mase, sapeyan û potên bi xelm û her wa kin jî çêdikin. Ferqa ê me tayê wê ye. Em bi tayê kindirî çêdikin. Ev qelşek saxlem e, bi salan dikare ber xwe bide. Edilmektedir ipliğimiz. Kendinin özelliği de çok dayanıklıdır. Hem yıkamaya hem saklamaya dayanıklıdır. Def, keçe, yemenî, cam, sifirkarî, telkarî û yên din. Ev hoste hemû yên Wezareta Çand û Turîzmê ne. Armanc jî parastin û domandina van pîşeyên bi qîmet in. Şu ana kadar yapmış olduğumuz filmlerde Fetih 1453'ü Bi salan e ez vî karî dikim. Em ji fîlman re û ji rêzefîlmên dîrokî yên TRT'ê re jî amûr çêdikin. Dîsa me ji bo Kulliyeya Bêştepeyê û Qesra Topkapiyê berhem çêkirin. Em di malzemeyên xwe de motîfên Selçûkiyan dinexşînin. Detaylı ve Selçuklu motiflerini ham madde olarak alıyoruz, ürüne işliyoruz. Selçuklu motiflerini yaşatmaya çalışıyoruz. Festîvala Destkariyê heya 17 vê mehê dê dewam bike. Ev festîval gelek festîvaleke xweş bû wisa hê jî ev festîval dewam dike li Îstanbulê temaşevanê ji îro jî heye sibê jî dewam dike em bi awayeka zindî em herin berê xwe bidin Îstanbulê kewir kerem kin. Hevalê me Erol Başak li gel me. Erol siba te bi xêr be. Bernameyeka çalakiyeka festîvalê gelek xweş e. Ez dibînim li pişt te telkariye me di nûçeyê de jî dît nûçeya ku te bi awayeka gelekî xweş te ji me re çêkiribû te re şand. Nûçeya te de me dît ku telkarî hebû. Ez bawerim osteyê telkarî jî niha li ber te ye. Bêka ew hurgiliyên, ew kitekitên yên telkariyê, yên zîva, bêka çawa tê çêkirinê û festîval me got heya sibê, gelo zam heta sibê dewam dike nake. Belê Hüseyin Ekrem, rojbaş em bêjin ji qada Taksimê. Li vir festîvalekê ye, festîvala destkariyê em dikarin bêjin şariya Beyoğlu'yu li dar dixe û ji çar aliyê Tirkiyeyê hoste hatine vê der, hosteyên destkariyê her huner hene li vir ji bo ku ew pîşeyên êdî li ber jibîrkirinê bijîn, zindî bimînin, xebatekî wiha hatiye çêkirin û hunermendên li vê derê jî hemû hunermendên girêdayî Wezareta Çand û Turîzmê ne, hunermendên zanatkarên dewletê ne em dikarin bêjin û ji çar aliyê Tirkiyeyê hatine. Wekî ku te jî got li vir hosteyê têlkarî jî heye ji Mêrdînê hatiye û bi salanê jî vê karê dike. Em ê bi wan re jî sohbet bikin. Gelo ev pîşe karekî çawa ye, karekî çiqas zehmet e, çiqas bi qedr û qîmet e? Hoste merheba, hoste Îbrahîm. Qewet be ji we re. Ê wela Xwedê ji we razî be, hûn bi xêr Tu ji Mêrdînê hatî û çiqas wext e tu vê karê dikî û têlkarî karekî çawa ye? Ev îsal 20 sal ez vî karî dikim. Karê têlkarî jêr dibên. Karê me karê desta ye. Karê desta yê van tiştê ana zêrê we bidin gişî em desta çê dikin. Navê fuara me jî em Beyoğlu nin li Îstanbul Beyoğlu fuara wê nin. Navê fuara me jî Altın Eller. Destê bi zêr Altın Eller. Çunkî karê me giş giş karê desta yê. Giş yekek desta çê dibe jêr dibin El emeği göz nuru. Tabî vê fuara her sal çê dibe. Îsal sala duwazdeh ye. On ikinci Altın Eller. 12 salê wê çêbû. Ev pênc şeş salê me ez qatilmişî vê fuarê dibim û gelen gîdenê me pir in. Yanî özellikle her sal tên dibê va dîsa ji Mêrdîn. Çunkî Mêrdîn şehrekî hem kevn e, vî mesleka jî meslekekî kevn e. Yanî en az ev 3000 salê vî meslekî çêbûye, karê telkarî. Û îro jî em çê dikin. Qalib tune di karê me de, döküm tune. Çawayî karê me giş bi dest a. Em zîv dihilînin weyahûd zêr ferq nake. Em dihilînin desta îşlema wan em dest pê dikin, em çê dikin. Niha dikarî ji me re tiştekî nîşan bidî nimûneyekî? Tabî. Anha ji wer van têlana mesela qalib, qalibê me jî me goya, qalibê me jî qalibê desta me çêkirine. Warê ana me menekşakê çê bikin. Senatekî zehmet e ama tabî senatekî xweş jî. Çunkî me di vî meslekî de komek tişt çêkirin. Yanî me heya ji Cumhurbaşkaniyê me Recep Tayyip Erdogan ji reîs me mijêr plaket çêkir. Plaket ilk plaketa ewil ampûl bû. Ji telkarî me çêkir. Ampûla me çêkir kîlo 700 gram hat. Kîlo 700 gram hat. Tamamen karê desta. Çend roja dixelas bû? 17 roja dixelas bû. 17 roj zeman stend çêkirina wê. Yanî ev kar piçekî sebir dixwaze ne wisa? Gava ku kesekî bi sebir nebe dikare di vî karê de bi serkeftî be. Tabî wê çayê hebkî zehmet e. Çawa tiştekî were. Yanî sebra wî tune be çunkî sebir mesela em perçakî wek vêya çêdikin. Ji vê her dibên mucevher qutusu. A vî perça en û en az em sê çar însan deh roja tê dişuxulin. Yanî van perçeyên dirê ana zêrê we bidim çawa çêdibe? Yekek desta çêdibe. Ji ber wê yanî gerek sebir hebe. Gerek ji kar hez bike. Ondan sonra zaten veya hem hezkirin jê lazim e, hem sebir jê lazim e, hem yanî wexta çêdikin zaten ji vî karî zewkê distînin. Ê dest pê dikin nikare dest ji kar berde. Tu ji me re çi niha amade dikî? Anha zaten qolya kurê normalde ev jî qolye ye. Veya me xelas kirî an ez ê qolyak wek wê çêbikim. Veya wek me got çîçek mesela desta em ayarlamiş dikin. Vî kara heya min tanitmişî Îsweç, Belçîka, Azerbaycan, Tirkiye em çûne komek şehra. Yanî hemen hemen em çûne. Yanî hûn diçin derveyê welît jî li festîvalan beşdar dibin û vê hunerî nîşan didin ne wisa? Aynen were ye. Em rê însana didin, em tanitmiş dikin. Em vî kara karê Mêrdîn e, telkarî karê Mêrdîn em dibin. Tabî dewleta me Xwedê jê razî be, Kültür Turizm Bakanlığı. Ez sanatkarê wê me. Jêr dibin geleneksel el sanatları sanatkarı. Yanî em bakanlık sanatkarî ne. Bakanlık me dawet dike. Bakanlık me dişîne yurt dişî veya tu yurt içî wan. Yanî sürekli bi me re destek derdikevin, li me xwedî derdikevin. Yanî em tên mesrefa me gişî qarşilanmiş dikin. Otel, wesaîre, ondan sonra standê didin me. Em tîcaretê jî dikin ayriyeten. An tîcaret amaçlî jî em tîcaretê dikin. Ji xeynî wê em tabî kî Telkarî jî tanitmiş dikin. Tu niha kulîk çêdikî? Ana e kulîk mesela tiştekî awa min çêkir. Ev başlangıç me dest pê kir. Ana ez ê qeynaxa wê çêbikim. Belê temaşevan nêja karekî gelekî bi zehmet e, sebir lazim e û bi hûrgulî em dikarin bêjin. Yanî karekî bi zehmet e hûn li ser hûr dibin gelo mesela çavê we naêşe? Ya çav dibe til ama siqintî tune elhamdulillah vî sal 20 sal ez vî karî dikim heya îro tu siqintî tune gayet baş e. Kaynak çiftimiz ya Yasin hocam kaynak çifti. Ew ê niha qaynaxê bike. Piştî qaynaxê çi tê bêkirin? Piştî qaynaxê normalde karê hundirê wê em jêr dibin ya telkarî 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 têlê zirav e. Ana piştî ez vêya qaynax bikim ez ê îja bi têlê zirav hundirê wê îşlemîş bikim. Yekek Ew têl zîv e. Tiştê em çêdikin giş zîv e. Ê hundirê wê karê hundirê wê giş zîv e. Em desta çêdikin têlê wê îşlemayê giş desta ye. Ana zêrê we bidim. Ana ciyê me toplamîş kir qaynaxa wê zê bikim. Ew jî ji bo ev jî qaynax e. Hoste Îbrahîm niha qaynaxa wê perçeyê dike. Bi rastî jî piçekî bi zehmet e. Bi baldarîk divê meriv çêke. Hem kelayî heye hem divê çavê te baş bibîne. Yani hunerekî gelekî kedekî mezin dixwaze. Rast e. Gerçekten karekî zehmet dixwaze. Mesela ev perçak jê ev e. Ji ser warê bêjim. Vî perçê vê orta menekşem jê dibên çîçek. Ev perçê vir e. Mesela bine menekşak biçûk li vir e. Hundirê vana îse em awanî çêdikin. Ew jî em dibên ya. Qalib qediya tu hundirê wî çêkî. Em dibên ya karê telkarî. Ev jî têla telkarî ye. Bire çixwas nerm e. Nerm e. Ji anha îşlema hundirê wê em ê dest pê bikin. Tu karê xwe devam bike em berê xwe bidin vî alî li vê jî berhemên ku we çêkiriye li vir hûn niha li dezgehê nîşan didin. Tevî festîval devam dike li vir hem welatî tên hem jî turîstên vê derê li vê qada Taksîmê gelekî turîst jî hene ew jî bala xwe didin. Hoste qewet pêşdera Hoste Îbrahîm li wir çêdike û hûn jî li vir difiroşin. Çi hene li vir? Aynen em jî li vê derê Îbrahîm Usta birê min e. Birê min e yanî ustakî pir mezin e. Wekî usta tune ye. Ev wek got ev 24 sal vî îşî dike. Anha van tiştê li vê derê hûn dibînin giştûtik Îbrahîm Usta çêkiriye. Mesela ev wazo perçakî mezin değerlî aveya di hundirê 10 roja de giş karê desta heya xelas kirî yanî 15 roj. Li vir gustîl henin em bêjin çi cure ye? Vana mesela erê vana wek bazina yê divê bîleklik ji wan re bazin e. Giş karê desta yê, giş bi zehmet e, giş göz nûrî ye, elemeyî e. Wir mesela ev bronşê me henin, bronş. Hem bronş hem kolye olarak karin kullanmış bikin. Wir îmkanek em saxlamî dikin kî ji bo faydalanmış bibin. Onda wekî dinê ev kolye wicîn in, guhar e. Li vir eleqeya welatiyan çawa ye? Yanî gelo tên, dikirin, begem dikin? E, na, tên wele, beğenmiş dikin, dibe gerçekten pir xweşik e û beğenmiş dikin û em jî fiyetekî uygun yanî werê karek em çîk nakin xwesî zêde. Em yeter ki em dixwazin ew jî yararlanmış bibin. Em didin wan, ew jî memnûn in. Muşterîkî tê em dixwazin ji vê derê wek memnûn here. Heya ji destê me tê em bi wan re yardimcî dibin. E. Gelek spas dikim qewet pê ji we re. Li vir mîhrîcan devam dike heta sibê jî dê devam bike. Ji çar alî Tirkiyeyê hoste hatine vê derê dora 76 hoste henin. Tabî ev pîşe îdî li ber qedandin e ji bo ku neyê jibîrkirin hoste jî dixebitin hem şagirt digihînin hem jî Şaredariya Beyoğlu'yê hem jî Wezareta Çand û Turîzmê li wan xwedî derdikeve. Îmkanekî wiha didine wan niha li qada Taksîmê ne û heta sibê êvarê jî li vir ev mîhrîcan devam bike Hüseyin Eker.